Merheba ji we re, hûn zanin em jin rû bi rû li xwe diheyrin, em radibin sibê de oy em kê çêkin û falan yanê mişkilo ke xestan ke aîle denokên û çi çêkin tu kê li xwe biheyrî. Femidî petete hene û goştî kebabê heye çik xudre heye min got ev ê şîvê çêkim bi min re sekin şîv çi ye. Goştî kebabê ye û danê xwe jê rinde me pîvazîr kirê û qerebîber, bihar, çîçik îsîtê hişk û xweyê ve teban em ê bi hev de re mizdin. Bi sotfê kemî re nedişixulî wextê me tişta hîr kirî û heva petete me nîv qewrandî kiriye û em ê navka goştê kinê. Û em ê bi tebeqok ji wê petetê jî dînin ser. Me dîno no ku em ê dîsa goşt dînin û petetok din. Bi kêfî me re yanê hûn karin bes di tebeqe bin, karin sê çar tebeqe bin yanê goşt û petete bo. Li vir jî me qut'ok din jî çêkir. Ûna ku me li vir behcanê sor hew jî wano gulû qut kiriye. Em ê tirkin mobînê behcanan jî hew jî pir xweş dertê. Kî bare. Em ê dortê legonê firnê kin. Wil paşê heva becanên me hilîs kirine û hûr kirine ekê dînim ser patato. Manê pir ziya nebe û tamê becana tê de xweş dibe. Çîçik bextenîz min çekir ser. Û li vê derê min di kevçe dimsî becano kir zerkikê û xoyê min kirê û bîberê sor ê hişkirî û qerebîber û bihar û em ê avê jî di ser kin pê dimis bihelînin teban. Em ê rind bihelînin û gi pir qoling bê em konî çi koftê kinê û noka em ê berdin ser wê legonê tiştî di legonê de yêne. Manê petete me gû nîv qewrandîye manê pê bikelê. Û noko were zibdê û silûfen me girtê û em ê di firnê kin. Wekî nîv saetê sê rib saeto em ê di firnê de bêlin. Noko min dev oçix kir manê servo jî bi qemrê çiçkî. Bina rind çû qemiriye kîbore me bextendî dîsa reşandê. Û em ê noko têkin sehnikê biceribînin pîşê we. Ji nîvana re jî pir xweş e û bereket e û ji malê re jî. Pir xweş derket hûn jî biceribînin pir pir xweş e. Saeta we xweş. Hûn bîbînin di xêr û xweşiyê de. Bay bay.